Ez Hena Ehmed im, min ilm îctîma xwendiye, ez ji kesên Ziwîrî Aqa me. Ez mitzewc im, kurik û keçikekî min heye. Ez teban îaqa min ji biçûkayî ve bû, xelê wîladî bû. Gelekî îlacayê seh bû bes we'î wê demê de nebû, îlaca di wextê munasib de nebir. Yanî emrê min mezin bû dîsa min çend emeliyat çêkirin nema zebitî. Gunha vê demê ve gelekî sehel bû. Taban rixm wilo ino min xwend ez derdiketim nav mujteme. Ez derketim çûm yanî bajarek xeyr bajarê xwe çûm Latiqiyê min xwend. Gelekî wek em zehmetiyê dîtin. Zehmetiya ino yanî bîene muheyye bû. Mujteme teqebula va kesane dikir. Qewanînin daim ji va kesan re bû. Xwendam ilm îctîma bû. Zehmetiya min ino ez yanî ez seken bûm gelekî camia dûrî min bû. Lê ino sekenê min dûr bû. Ev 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 zehmetiya bi rê de ev yek û muwaselatina qeba wê tune bû ev. Bes rixm wilo ino min tehedî dikir. Ino ez zûtir derdiketim berî hevalê xwe. Wilo ji bo min xwe îstîrahê dida xwe û zehmetiya dî tenemur gelekî di mujtemê de hebû. Ino ew çi divê ji xwendinê û xelas mala xwe rûnê yanî xwendin jê re ne lazim e. Ya do derdikeve weke bê umûrê xwe yê besît dimeşênê ew ê çikê ji xwendinê. Bes wilo min tehedî kir bi seraha min ez xwendin û bajarek ne bajarê min dûrî min. Quweta min ji ehlê min bû. Ehlê min gelekî sîqet dane min. Ew sîqeta ha yanî sîqeta min nefsan bêhtir çêbû. Ev sîqeta ha da min ino min guh guh nedida gotinê kesekî. Yanî her wer ez wilo min guh guh dida gotina xwe. Xelas ez muqtenî im vî tiştî ez dikim. Û şexsiya min ino daîmen ez mutfaîl im. Ino ca min daîmen bukra ehla. Yanî ji ber wilo min ji vê nuqteyê de daîmen min tehedî dikir. Ez gelek fealiyata şarikî min û ez tezîz dewrul mer'a, temkîn qudrata, tezîz dewrul şebab, fealiyatê selam, ez ez munesiqayê bûm, ez mesûlayê bûm, ez fealiyatê munadatul enif diddul mer'a, ez gelek va fealiyat ez pê re bûm û ez mubaderek ra bûm, mubaderet teehîl el hedîqa li kîbar sin û Zwîlî Haqa, Ino wê hedîqê me tebayun bil elwan pê çêkir, ino lewnê zer ew lewnê duwelî ye. Ez dibêjim ino lazim însan beden di cihekî de nemînê sekinî. Ji ber însanê ne wek bêjin ne min zwîl îaqa ew bimînê sekinî ew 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 di vî mujtemî de ew ew zehmetiyê dibînê. Tew bêje ême zehmetiya me berê heye. Ino îrade însan re hebê û însanek israrê bikê wê gihê hemû tiştî. Lazim însan ebeden nesekine û muhefiz bê nû te wek nû tehediyê bikê nû ez wek xeyrî xwe karim her tiştî.